Partiyên siyasî ên Rojavayî Kurdistanê li dijî siyasetên birçîkirina cotkaran û lawazkirina aboriya niştîmanî çalakî li dar xistin. Partiyan buhayê kirîna genim ku ji hêla hikûmetê ve hatiye diyarkirin red kir û diyar kir ev biryar ne li gorî lêçûnên çandiniyê ye û gefê li siberoja çandiniyê û ewlehiya xwarinê bi giştî dixwe. Ji ber wê daxwaza diyarkirina buhayekî guncaw û adilane ji bo genim kirin. Cotkarên ku di çalakiyê de hazir bûn gotin, Ger buhayê genim neyê guhertin û zêde kirin, em ê dev ji çandiniyê berdin. Îro li Hesekê, Qamişlo, Dêrik û Kobanê cotkar, gel û partiyên siyasî bi hev re li qadan bûn. Di daxuyaniyên çalakiyan de hat gotin buhayê hatiye diyarkirin ne li gorî lêçûnên çandiniyê ye. Destekkirina çandiniyê ne tenê dosyeke aborî ye, lê hêmanekî bingehîn ê ewlehiya xurekê û aramiya welat e. Her wekî destnîşan kir ku buhayê hatiye diyarkirin beşeke mezin a cotkaran tîne ber xisarên mezin ku bandoreke rasterast li xebatên wan ên çandiniyê ji bo salên din jî dike. Di heman demê de Bandoreke neyînî li ser ewlehiya xurekê û îstiqrara nifûsê li welat, tevgera bazirganiyê, derfetên kar û aramiya civakî dike. Ji ber wê bang li aliyên têkildar hat kirin ku biryarê careke din li ber çavan re bigirin. متوازنة تقوم على حماية المنتج المحلي وتحقيق قدر مقبول من العدالة بين تكلفة الإنتاج وسعر الشراء. Û baran bê îca tê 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 bê wela întaj pir û bera bera heqê genim erzan bi ev ne kar ma ne sê sala jî nehatî ma ka tê tê dûr diçi mizarih re ebinandî te dûr diçi ji mizarih re qedimandî bi van her tiştê buha ma ji bo çi gumrika her tiştî buha dibe di dinyê de li Sûrî gumrika her tiştî buha kiriye pakêta bi şeş hezara bûyî bi 12 hezara lê wela genim bera da kev ji wilo bêtir jî. Ev qerar derxistî ebeden tiştekî ji vê meselê ne zîraetê û ne ji iqtisadê vî welatî fêm dikin. Heger ki fêm bikiran ew tesîre ne eva ye. Sê'rek din ji tesîrê re deynin bara dîraset bikin ku çiqas tekalîfê dolima erd çêbûye ji mazotê, ji bizir, ji filahetê, ji ked û kar û xibatê. Tenê vê dike ji bo ev sê'ra genim vê silta mueqet daniye. Vî halî di gilkî tadêl cotkarê min muzarîê me dike yanî li milet gişî dike. Miletê me nî herêma Cezîrê giş têkiliya wan a ser ziraetê yî yanî. Zanîn hikûmeta me ev seraya ji genim re gelkî kêm e, gelkî kêm e yanî naxetîne mesarîfê ê întacê. Em dixwazin li vê dekê Em dixwazin ge se'r buha bibe. Şe'bê Sûriyê teqrîben giş ê Cezrawî xaseten giş îtîmadê ser erd dike. Em giş cotkar in. Yanî ê textor layê cotkar e, ê muhendis layê cotkar e, ê me'lim layê cotkar e. Em giş cotkar in û zarê cotkaran in ji ewilî de heta ahnaka. Ev qerara ge hikûmetê derxist tes'îra derxist alem wê pê pê şewitandin. Em de'w dikin de'ma felah bibin. Ji bo em karibin bi erdê xwe bêtir întacên bidin. Sûrî Cezîrê tenê întacê nîvê întacê Sûrî didin. Gava ev nîv jî here wê bi ku de em ê herin? إن دعم الزراعة ليس مجرد ملف اقتصادي فحسب بل يمثل ركيزة أساسية للأمن الغذائي والاستقرار الوطني. Ez ê wek heşt partiyên siyasî Kurdî me dî ji erkê me em bervanî ji ber cotkaran ve bikin. Gavê em dibên bervanî ji ber cotkaran ve yanî bervanî ji ber Sûriyê ve, ji ber cotkar kesên resen in, kesên hanên wek dibê bingehîn in ji civaka Sûriyê re. Sûriyê welatekî zîraî ye, Sûriyê welatekî çandî wek dibê ê çandinê ye. Îqtisada Sûriyê, aboriya Sûriyê li ser çandiniyê ye. Ne welatekî wek dibê pêşesazî ye, ne welatekî em bibêjin em.